Belê mixabinî ve nexweşiya penceşêrê li Rojavayê Kurdistanê belavtir bûye. Ya herî zehmet jî ji nexweşên ku tûşî penceşêrê dibin ne peydakirina dermanan e, rewşa ku Rojavayê Kurdistanê heye. Doktor Selah Remo dermansaz ji Qamişlo mêvanê min e. Em dê vê mijara diltezîn dilêj li gel birêz Selah Remo biaxifin. Silav û rêz bo te kekê Selah. Kek Selah tu zanî agahdariyê gelek nexweş ji me re tên. Tê gotin ku nexweşiya penceşêrê ya zelatanê gelek berfereh bûye li Rojavayê Kurdistanê. Sebebê wê çi ne, sedemê wê çi ne Doktor Selah? Belê. Ez benî mana ev ne cara yekemîn e ku em behsa vî mewdûî dikin. Bawer bike nexweşiyê pencejêrê li cem me zêdebûneke ne ne tebîî zêde bûye. Tiştekî gelkî zêde bûye ji ber bengeha çêkirina vê nexweşiyê gelek heye. Di riya avê de ye, di riya xwarinê de ye, di riya tiştekî yanî tiştê ku pencejêrê çê dikin Gelek her yek ji wayê sereka li cem me ev gaz e, li cem me neft e, li cem me heraqat in. Ev tev taliya wê ne weke yoranyum muxeseb e. Ev tev dihêlin ku penceşêr çêbibî. Nisbetek li cem me li Rojavayê Kurdistanê zêde bûye bi rengekî tu çê Şamê, tu tê vir, tu tê tev jî ê li cem me ne. Bê çima? Ji ber bengeha vê nexweşiyê li cem me ya ku dihêlê ku çêbibî gelek heye û astengayî jî hene. Astengayiyê wê gelek hene. Te nas kir. Yanî bihabûna dermên heye, zêdebûna dermên heye, nebûna dermên heye. Yanî male dê em derbas bin di wedakî aborî gelek zehmetî hene. Yanî cur'ek ew Ew programekî ku karibin bitebqên ser nexweşekî sê 4000 dolar dikelifin. Katib Xwedê kê ev malbat wextê nexweşeke wî hebî heyve, di do, sisê ka wê çawa çêkî. Bi rastî zehmet e. Belê. Bi rastî zehmetî gelek e. Doktor Selah nuha yanî li gor agahdariyê ku em ji Rojavayê Kurdistanê werdigirin. Nuha mesele neft, neft bi şiklekî tê derxistin ku bi şiklekî klasîk ne modern rêgirî nayê kirin, xelk nexweş dikeve ê ku nêzîkî wa cihên ku ew neft derdikeve ya mazot wilo tê firotin, li bazarê tedbîr nayên girtin ku nexweşiya penceşêrê bê kêmkirin, mazot vekirî tê firotin. Gelo ev yek rêvebiriya wê derê vî tiştî nahisihê pê nahisihê ku ev yek zerarê didê xelkê nexweşê penceşêrê pê dikevin. Kerem ke Doktor Selah. Bawer bike ez birayê xwe bêjim bi rastî ez ê bêjim ji te re. Çi tiştê te gotî ev neft derxistina wî û pêkanîna wî û şewitandina wî û heke mazot bî heke benzîn bî Tiştekî qanûnê dinyayê ser natebin. Qanûnê ilmî ê ku derdixin ji bo em karibin xwe biparêzin ji nexweşiya pencejêrê tune ye. Di do rêveberî gerek bê zanin çawa nizanin. Ma wextê em zanin mana doktorê me hene, mühendisê me hene, rewşenbîrê me hene, zanê me hene di va mesela de tev zanin. Çima çareser nabê ev jî pirseka yek karibê ji wa bikê. Di do mesele ne mesela ciheke û di do ne û sê ne. Heta ne ê nêzîkî derketina neftê jî bê, heta bajarê weke Cema Qamişlo mane hewa hewa dineqilêne wê hewayê wê gazê wê neftê dibêjinê el gubar gubar neftî heye ew tev zirratê Dihêlin ku seretan çêbibî. Dihêlin ku pencejêr çêbibî. Ev tev ewamilê ku dihêlin pencejêr çêbibî. Ji xeyna ava lewitî. Mana ev neft vê avê dilewitênê. Ev jî dibe sedemek ino ev nexweşî çêbibî. Ya ji tevî muhimtir meselê nefsî ne. Ewamilê nefsî li cem me alem feqîr e, alem belengaz e, tade li alemê hatiye, alem nanî ne bixwin. Menaa kêm dibî, wextê menaa kêm dibî. Yek ji sebebê nexweşiya ku pencejêr çê dibî menaa kêm e. Ewamilê ku menaa li cem me hebin tune ne. Ne di riya xwarinê ve hene, ne di riya dermên ve hene. Bihabûna dermên, bihabûna xwarinê, alem yekî ku şeş zarokî hebin, ji ku karibê semeke selemon bixwê û goştê masiya bixwê û du kîlo goşt, kîloya goşt 300 hezar ya. Yanî gelekî zehmet e. Bi rastî zehmetiyê ve hene. Belê. Doktor, doktor her wiha. Belê. Doktor her wiha niha li gor agahdariya me di rewşa derman de jî mişkilê mezin hene, problemê mezin hene li Rojavayê Kurdistanê. Yanî nexweşên penceşêrê nikarin dermanên li hemberê vê nexweşiya giran peyda bikin, ku peyda jî bikin gelek giran e. Vê rewşê weke dermansazekê ger tu ji min re binirxînî kerem ke doktor. Bawer bike ji xwe dermanê pencejêrê bihabûna yê gelkî biha ye û kêmbûna wê jî kêm e û dermanê gotê jî ne ew dermanê yanî kuatelîta wê ne gelkî ne mezbût e dermanê hindî tê. Ew dermanê hindî tesîra xwe li vê nexweşiyê nake. Di Ewropa de cureyên nîzamî hene, program heye, bernamec heye ser cura tebiqên ev cem me mixabin tune ye. Ya di duwa bihabûna dermên ji xeyna ji xeyna nebûna wî bihabûna wî weke min gotî yanî her her heyv 3000 dolar bikelvê dermanî resen dermanî eslî dermanî baş ê ku nexweş fêdê jê bînî û programê ku doktor tetbîq bike weke xwendiya weke hey mixabin derziyê hindî ne derziyê sînî ne û nîv cureyê din weke dibêjin Emrê wî dirêj dikin bi rengekî kin û doktor bi xwe dibêjin lê exî em nikarin, weke em zanin em nikarin bidin, weke heyî em nikarin bidin, weke divê em bidin em nikarin ji ber biha ye. Yanî yek 4000 dolar wê ji ku wênê pê ber nexweşên bimirê û ev îmkaniyat cem min nîne. Ez nikarim bidim. Bi rastî mesele aborî meselek gelkî muhim e. Ya ji tevî muhimtir Gone munezematê mujtema medenî li dewletê dinyayê tev dermanê pencejêrê bê pere ye, belaş e. Heta li cem me li Sûrî jî berî 2011 a merkezek li Şamê hebû derman bê pere dida. Ê mixabin îro îro ro ew tişt nemaye. Îro ro zehmetî heye. Yanî bahwer bike got li Qamişlo di meyzînê nexweşiya pencejêrê weke dibê bi reşhê ye. Zekim û reşe ew nexweşiyê berî li cem me nebûn. Wilo xuya dikî. Belê. Gelek spasiya te dikim Doktor Selah Remo ji Qamişlo li gel me.